Bêriya bavê xwe dikim piştî herba me. Di dest min de zênîteke quremîşkirî her heft û çariyekî nîşan dide. Diterpilim wekî hişê xwe, lew xwe lê dikim ji qehra. Di seriya çilî de me, bi xwe zanim, weka wî di ber xwe de xeber didim niha. Şewqeya li serê xwe bilind dikim, porê xwe dûz dikim bi destê xwe. Nizanibim weka wî bipêçim jî, di dest min de qutiya çixarê. Dibim gava çeqmaqê xwe vêxim weka wî, agir wê bi hemû tasewasên min bikeve. Ji xwe re dibêjim weka bi destê yetamekê bigirim. Hewya xwe tînim wiha. Hûn bawer nekin jî werê diponijim wekî mêwa li hewşê. Min ji xwe re got wiha di ber xwe de, eger ez behsa wî bikim belbî baş be. Belbî qehra xwe bi ser min de girtî bixape bi vê xeberdanê. Bêriya bavê xwe dikim weka yekê li hev hatî. Her cara çavên xwe vedikim ji qehra di ser çilî re me bi esra teng derdixim. Radibim wiha ji wî serî de berê xwe didim wê gazê, ji wê xewa şîrîn ber bi wê mexera nezer pêneketî. Di dest min de zenîteke quremîşkirî her heft û çariyekî nîşan dide. Ji xwe re dibêjim eger zêde tirş nebin pelên mêwê, bi vê tenhatiya li binê darê re jî dikarim serî derxim. Min ji xwe re got wiha di nerma xwe de, Eger li wê hewşa mezin li xwe bikim hênkayî, belbî baş were ji vê taziyê re. Ev tev ji roja bavê min got ez ê biçim dest pê kir. Ji qehra ya jî ez xwe wiha pê aş dikim. Bi dûmana çixareya ji kulek û paceyê kişiya jor. Ji pelên mêwê bîna titûna wî tê niha. Goşiyên qehrê diqurêtim ji dara qederê. Di dest min de zenîteke quremîşkirî hesreta bavê min lê dixe di heft û çariyekî de.